Belê heval dem baş yani ya rast em dikarin bêjin ku beşeke zêde ji rojnameyên Tirkiye ew mijarên ku te behsa wan kirin kirine manşetê xwe bes mijara Efrînê hinekî din li dû dimîne êdî li ser rojnameyên Tirkiye Efrîn ji manşetan dadikeve jêr nûçeyên biçûk em dikarin wisa bibêjin. Li ser manşetên rojnameyan operasyona li hemberî Şingal, Til Rifat, Minbîç û Qendîlê êdî mijarên sereke Em dikarin bêjin ku ew ku modaya rojnameyên Tirkiye bi di warê manşetan de jî êdî Şingal û Minbîç e. Tirkiye bi siyaset, dîplomasî û bi leşkerî biborin berdewam e li ser karkirina operasyona Til Rifet û Şingalê. Do êvar jî Lijneya Ewlehiya Tirkiyê hebû di bin serokatiya Recep Tayyip Erdogan de Lijneya Ewlehiyê ya Netewî hate lidarxistin. Mijara sereke ku herî zêde nirx li ser ê hatibûn kirin jî ew mijar bûn. Her wiha Lijneya Ewlehiyê biryarên ku hatine girtin bi encamnameyeke hatin ragihandin. Di encamnameya wê lijneyê de jî tê gotin eger pêwîst bike yan jî eger ji Minbîçê terorîst neyêne bi dûrxistin wê Tirkiye xwe ranegire ku înîsiyatîfê bi kar bîne. Ji bo operasyona li hemberî Şingal û Qendîlê jî tê gotin ku heke Bexda yan jî artêşa Iraqê tiştên pêwîst neke yanî wan deran ji kesên ku Tirkiye weke terorîst bi nav dike xalî neke wê Tirkiye li vê derê jî operasyonê bide destpêkirin. Pêşniyazek jî ji bo Iraqê hatiye kirin ji bo hikûmeta Bexdayê Tirkiye dibêje baş e tu operasyona li derê bide destpêkirin em jî kesên ku yani em hêzên ku Tirkiye weke terorîst bi nav dike dibêje em ê jî heta ku ew ji herêmê derketine wana bişopînin. Geşedaneke balkêş dîsa li ser medya Tirkiyeyê jî di nava siyaset û polîtîka Tirkiyeyê de jî pêwendiyên Tirkiye û Amerîkayê ne. Di van rojên dawî de di warê dîplomasiyê de Çend pilebilind seredana Enqerê dikin ji Amerîkayê. Her wiha rawêjkarê Wezareta Karê Derve yê Tirkiyeyê jî ew ê siba seredana Washingtonê bike. Di nava her du welatan de li ser pêwendiyên Tirkiye û Rûsya geşadanên nû hene. Amerîka hewl dide ku li cihê S 400 an ku Tirkiye daxwaza wan ji Rûsya dike, Amerîka yani egeriyek heye yan jî tê gotin ku Amerîka ji bo ku Tirkiye S 400 an ji Rûsyayê negire Patriot alternatîfa Patriotê pêşkêşî Tirkiye dike. Ew payebilindên Tirkiye û Amerîkayê jî di nava van çend rojan de li ser vê mijarê tên û diçin. Me got manşetên rojnameyan bi piranî li ser operasyona Efrîn, Şingal û her wekî din Til Rifatê ne. Rojnameya Vatan yekemîn rojnameya ku em ê pê dest pê bikin di manşeta xwe de dibêje eger terorîst dernekevin wê Tirkiye înîsiyatîfa xwe bi kar bîne. Dibêje lijneya netewî lijneya netewî ya evlehiyê di bin serokatiya Erdogan de kom bû. Her wiha di vê lijneyê de jî bal zêdetir jî ji bo Minbîçê hate kişandin di rojnameyê de Çend nûçe jî di li ser dûmahiyên kontrolkirina Efrînê cihê xwe digirin. Rojnameyeke dîtir jî rojnameya Karar e ku ew jî manşeta xwe li ser operasyona Sincarê yanî Şingalê daniye. Bêhtir Karar di manşeta xwe de dibêje ji bo Sincarê formula nû. Dibêje Enqere ya ku bi operasyona Çiqilê Zeytûnê derbeyeke giran li rêxistina terorî xist, Ji bo paqijkirina Sincarê ji terorîstan jî pêngaveke nû davêjin, biryar hatine stendin. Her wiha dibêje ji bo Bexdayê jî pêşniyaza destpêkirina operasyonan hatiye kirin. Tirkiye dibêje tu operasyonê bide destpêkirin, em ê jî wan terorîstan bişopînin ta ku ji herêmê derketine. Yek ji rojnameyên ku li ser heman mijaran manşeta xwe daniye jî rojnameya Akşam e. Ew jî balê dikêşe ser xaleke din ya Sûriye dibêje Mînax di menzîlê de ye. Li gorî vê rojnameyê baregeheke leşkerî û firokexaneyeke ku navê wê Mînax e li Sûriyê cî digire di armanca Tirkiyeyê de ye. Dibêje rêxistina terorî YPG, pkk ya ku li herêma Sûriyê ji aliyê operasyona Çiqilê Zeytûnê ve derbeyeke giran xwar, dawîn xala xwe ya stratejîk jî ew ê ji dest bide. Dibêje rojname dibêje akşamê cara ewil ew der tomar kiriye. Yani ew rojname çûye li nêzîkê wê derê hin dîmen girtine, behsa wê yekê dike. Jixwe dema medya Tirkiye yani rojnameyek yan jî televîzyonek li cihekî dîmenan digire, cihên ku bi şer têne gotin, piştre jî operasyon li wê derê dest pê dike, ew jî dibêje me wêneyên wê derê girtine. Rojnameya Orta Doğu jî li ser mijarên Sûriye û herwiha Iraq û operasyonên ku behsa wan tê kirin manşeta xwe daniye. Ew jî dibêje hem li hundir hem jî li derve ji xayînan re derbasbûn yan jî xilasbûn nîne di manşeta xwe de. Orta Doğu dibêje Mehmetcix yanî Tirk ji leşkerê xwe re dibêjin Mehmetcix dibêje li Şemzînanê bi bilindahiyeke yanî li bilindahiyeke 4400 metre Baregehek ava kiriye, cihek ji xwe re ava kiriye. Dibêje Serokkomar Erdogan jî gotiye eger hikûmeta Iraqê tişta pêwîst neke PKK'ê ji Sîncarê dernexe em ê herin Sîncarê li derê operasyonê bidin destpêkirin. Di nûçeyeke din de jî Orta Doğu dibêje li Efrînê 95 bombe yan jî teqemenî hatine îmha kirin. Rojnameya Yeni Şafak jî dîsa li ser mijareke têkildarî Sûriye manşeta xwe daniye ew jî dibêje piştî du salan heman tir di du wêne bi kar anîne di wêneyekî de tirekê ku Nîsana 2016 an de kesên ku êrîşî Efrînê dikirin yên Daişî û her wekî din cenazeyê wan li tirekê hatine siwarkirin di ê din de jî dîsa heman tir ku melzemeyên piştgiriya mirovî tê de cî digre bi kar anîne dibêje heman tur piştî du salan PKK PYD di Nîsana 2016 an de 60 endamên Artêşa Azad ku qetil kiribûn cenazeyên wan li vê tirê siwar kirin û li nava Efrînê gerandin. Dibêje piştî du salan jî Artêşa Azad bersiveke gelekî baş da wan. Ew tir yani heman tir ji alîkariya mirovî hate barkirin û li xelkê Efrînê hatiye belavkirin. Îdayeke balkêş ji aliyê rojnameya Yenî Şafakê ve hatiye ziman. Rojnameya Yenî Bîrlîk jî li ser mijareke din rawestiye ye. Ew jî dîsa Yenî Bîrlîk dibê lîstika dawîn ya Amerîkayê ji bo damezrandina Partiya Pêşeroja Sûriyê manşeta xwe daniye dibêje ew jî lîstikeke Amerîkayê ye. Li gorî vê rojnameyê wiha dibêje nûçe dibêje li herêmên ku di destê PKK'ê de ne bi hewlên Amerîkayê û bi beşdariya hin beşên Ereb jî Partiya Sûriya Pêşerojê ji aliyê Amerîkayê ve hate damezrandin. Îbrahîm Kaftan ku beriya şer li Minbicê serkirdeyekî Partiya Baasê bû jî weke serokê wê partiyê hatiye danîn. Rojnameyeke din jî li ser heman mijarê manşet daniye ew jî Diriliş Postası ew jî dibêje di têkoşîna navdewletî ya bi terorê re de perdeya duyem partiya siyasî. Ew jî dibêje Tirkiye hewl dide ku terorîstan li herêmê têk bibe lê Amerîka ya ku naxwaze pêwendiyên xwe bi PKK'ê re qut bike vê carê jî li Sûriye bi navê Partiya Pêşeroja Sûriye partiyek ava kiriye. Dibêje Hin berpirsên Amerîkî, hin Tirkmen, hin eşîrên Ereb jî di nava wê partiyê de cih digirin. Rojnameya Diriliş Postası jî wiha digot. Em werin ser mijareke din ku medya Tirkiye bêtir eleqe bi wê jî dide, çend rojnameyan jî ew kirine manşeta xwe. Ew jî meseleyeke aborî ye. Serokwezîrê Tirkiye Bînalî Yildirim doh di gotara xwe de behsa tiştekî nû kiribî got, Êdî em ê tiştekî nû dest bidin destpêkirin, pêngaveke nû bidin destpêkirin ku welatiyên Tirkiye karibin hemû karûbarên xwe yên bi dewletê re yên fermî bi rêya înternetê pêk bînin. Çend rojnameyan jî hema bi heman hevokê ew mijar anîne ser manşeta xwe. Yek ji wan rojnameya Star e dibêje Bürokrasî tûj dibe. Tûj bi tirkî yanî têk diçe, bi binî dikeve. Dibêje serdema birin anîna ewraqan bi dawî tê. Heta dawiya 2018 an wê hemû karûbarên welatiyan ku pêwendiya wan bi dewletê re hebe bi rêya înternetê bêne kirin. Yildirim gotiye êdî bürokrasî tûj dibe. Hûn ê tûşekê bitiqînin, bişkokekê ya kompîturê bitiqînin û hemû karûbarên xwe jî bi vî avayî bikin. Rojnameyê Sabah jî dîsa heman manşet daniye. Yanî hem hevok jî heman hevok e. Ew jî dibêje dîsa bürokrasî tûş dibe. Serokwezîr Yildirim gotiye heta dawiya salê wê welatiyên me karibin ku hemû karûbarên xwe yên bi dewletê re karên xwe yên fermî bi rêya înternetê bikin. Rojnameya Milliyet jî dîsa bi heman hevokê li ser heman mijarê rawestiye, ew jî dibêje bürokrasî tûş dibe. Rojname di nûçeya xwe de dibêje pakêteke ku ji 67 madeyan hatiye amadekirin pêşkêşî parlamentoyê dibe. Bi vî avayî jî serdema e-dewlet yanê dewleta înternet dest pê dike dibêje hemû karûbar ew ê bi ew ê bi saya înternetê bêne kirin. Belê rojnameya Mîlat jî dîsa li ser heman mijarê rawestiye ye. Cudatir mijar li ser rojnameya Sözcü heye. Rojnameya Sözcü ama balê dikêşe ser rewşa aborî ya Tirkiye beriya 13 salan û heta niha aboriya Tirkiye çi biye dibêje di nava 13 salan de em gram bi gram heliyan. Çend rojnameyên din jî hin babetên cur be cur kirine mijarên xwe ser manşetên xwe. Em dikarin bêjin ku li ser medya Tirkiye bêhtir ew mijar têne nîqaşkirin, rojnameyan jî manşetên xwe li ser van danîne ji Stenbolê ew qas.